Ya ku tê navkirin ino civîna ENKSê ya. Meclis Wetenî Kurdî ev biryara ha biryareke ne mesûl a, biryareke batil a, biryareke ti mustenedê tenzîmî, rêxistinî, ti ji aliyê qanûnî ve dîsa jî batil a, ji aliyê siyasî ve jî batil a. Çima ji aliyê rêxistinî ve batil a? Hûn tev zanin heta di di mehkemê adî de jî ê tawanbar dikeve qefes el-îttîham de û bi huzûra wî sual û cewab çêdibin û bi huzûra wî nutq bil-hukm çêdibê. Û kete sala çara jî ya şoreşa dîmoqratî aştî di Sûrî de encûmen nikarîbû bostek erd bigirê. Encûmen nikarîbû bermîlek mazot li êgo bela bikê. Encûmen nikarîbû nanê aîlekê peyde bikê. Encûmen nikarîbû bi awakî ragihandin heta malperekê çêkê. Me weke partî mehekê îdara Mewqeyê encûmenê kir kesî teawun me re nekir. Di wî wextî de ez reîsê lijna îlamî bûm, ji xeyrî vî şîarê pê ve nehate çêkirin. Wexta me şîar daniye pişt xwe, em multezim in bi encûmen siyasî in, tenzîmî in û em mesûl in jî di ber ne pêşveçûna encûmenê, em berbersiyaretiyê, em mesûliyetê naevêjna ser her kesî. Em endamê ENKSê ne. Em endamê Lêvegera Siyasî Kurdî ne. Me civîna pêşî jî kiriye. Ew sisiye dî jî întîxab kin, dehe dî jî întîxab kin batil e. Ji aliyê siyasî ve em dibêjin ev qerar siyasî ye, heqê me de. Ji ber em di hemû civîna de li hember vê vê kesê ku dixwestin seytara û heymenê bikin ser qerara encûmen, Ji ber vê yekê jî ne sutfe ye îro em weke Partiya Dîmoqratî Kurd, Partiya Yekîtiya Dîmoqrat, Partiya Rêkeftin ku îro bê ku me hazir bikin qerareke qereqoşî, qerareke suwerî bistênin. Em endam in di encûmen de. Em hêvî dikin ji hirsa xwe li ser Yekîtiya Encûmen ku ev heval li xwe vegerin, muracea bikin. Li ser vê qerara ha vegerin. Ji bo ku em bi hevdû re mil bi mil vê rekeftina pîroz bibine serî.